Suzan ji bajarê Qamişlo rêveberiya hevbeşa tîma Orkîd. Ev sê salê Orkîdê teqrîben. Di vê mehê de 24ê vê mehê salvegera Orkîda a siya. Me ev merkez çêkir ji bo em behtirî xwe em zaroka fêr bikin ji ber me di dema Orkîd me gelek dîtin û dixwestin tevlî Orkîd bibin fe me dixwest em mecalê ji war vekin di vê merkezê de. Hêviya me jî ino em va zaroka fêr bikin ji bo ew bigihîn asta ku dilê wa dixwaze, asta ku ew dixwaze. Ez Diyana Elî Mûsa mim. Emrê min 11 sal e. Ji bajarê Qamişlo mim. Ez hatim merkeza Orkîd. Ez eş resim dikim. Ez dixwazim resma xwe bitewirînim û ez dixwazim zarokê hemû gor min de bê xwe bitewirînin merkeza Orkîd.